Gurçikno roj baş. Ev dîmen û delaliya xweşik ji dil û kezeba Luksemburgê ne hewce ez bi dîmen û agayan ve serê we biêşînim lê dixwazim agahiyekê pir balkêş we re parve bikim. Heger hûn li Luksemburgê bi kurdî biaxivin hûn dikarin belaş li otobûs û trenên nav bajêr siwar bibin. Tenê bes e ku hûn şofêr re bêjin roj baş, êvar baş, spas, malî ava. Ev biryara henê şaredarê Luksemburgê girtiye ji bo parastin û ji bo hebûna zimanê kurdî, ji bo zimanê kurdî têk neçe li dijî asîmîlasyonê ev biryar girtiye. Heger hûn ji min bawer nekin helbet li Googlê binêrin, binêrin otobusên Luksemburgê belaş binivîsînin.